Destpêkê bi xêr hatin. Min çar tablo beşdariya kirî. Rengên zeytî û bastîlî. Şêwazê min barabtir ez masiyê bi kar tînim. Cêwaz in yanî hevalên min. Tabloyek tenê ya cuda ye yê dî. Bi rastî ev bo çûne bi me çêbû ku em ji Duhokê bi derkevîn û bo gelek cihê dî ye Hewlêrê Silêmaniyê. Za xwe min dît yanî tiştekî gelek baş me fezre nekir rastî cumhurek gelek baş e hunermendê baş tê de hebûn û beşdariyan jî gelek baş bû vê pêşangehê de. Derbirînê barabtir min gote te ya masiya min min masî destnîşan kirî wek jiyan wek jiyan ya tê de. Em wekû grûpê şeş kesî bîdayeta de yan destpêka me ya vê grûpê bû mawê çar salan e em kar dikin. Ev grûpe pêk têtin ji sê peygersaza û sê resama. Her wisa di vê pêşangehê de me viyaye em pitir berê xwe bideyne ji derveyî Duhokê û vê pêşangehê bîne bajarê Zaxo vekin. Hêvîdar în em bişiyabîn dilê xelkê Zaxo ji xwe razî kein û piştekê ji bizava hunerê Zaxo zêde kein. Di vê pêşangehê de me 24 kevalê hunerî me pêşkêş kirîne. Neh peyker in û evê dî tablo ne. Em hêviya hindê dikin em bişên yanî heger harîkarî bi me bête kirin em bişên pêşangehên xwe li Hewlêrê vekein û li Zaho li Silêmaniyê vekein û eger şiyan dabîtin ji derveyî herêmê vekein ta me nebe hêviya her hunermendekî ye. Me pêşangehên hevpişk eve ya çarê ye min gotê em vekein. Gel vê çendê jî herî ji me pêşangehên taybet vekirîne. Em hîviya hindê ne vî grûpê xwe pitir pêş bêxîn û grûpê xwe bikêne grûpekî resmî û li me li ber e. Em hêşta jimara jimara hunermend yanî jimara xwe em zêdetir lê bikin. Heta nû ke me çi navê wisa destnîşan nekirîne bes me behs û vekirinê jî ser vî babetî kirîne hêşta em negihiştîne çi armancê. Pişikdariya me du peykeran e, yek ji wan ev ye. Û êdî ji layê diye. Eva eva min çêkirî ev madde asinî hatiye çêkirin behs li wê çendê diketin kanî mirov di çend tewazinê jiyana xwe de çêketin. Çi jiyan daîm ya di guhorînê de ya di herekê de tê to çitin. Gel hindê însan lazime yê şaraza bîtin û bişêtin tewazinê bêxte vê jiyanê de ne tiştê meselen gelekê yê kêrnehatî tiştê kêrhatî bilind biketin. Yanî ev ev tewazine lazim e jiyanê de hebî. Ev merama min jê ew diye fîgereke hema min xwe tabiatî yê dîtî yani ku ek dar min nedîtî. Bi xwe şiklê jinkê de bes piçek destkarî me tê de kirî. Û bo tewazinê jî wek ku ev ev şola xwe ragirîtin ev safe min madê safî min bikarî ne gel. Got wek tewazin xwe ragirî. Girîngî ew e ku em mecmua hevalek gehîne yek. Cihekê taybet me hey wek grûp. Û li karê me jî lêrê em lêrê karê xwe kamerem dê me girtî me'razekê veke. Dê bi çend kara beşdarî kein. Dê lêrê karê xwe dirist kein. Muhîmiya vî grûpî me çend genceka kom.